Temaşevanên delal destpêkê da bêjim bila meriv mezlûm be zalim nebe Xwedayê Teala hefza meriva ji zalima bikin. Di qiyametê de jî ezabê herî şiddetê zalima ye em tev dizanin. Sala 1096 bû. 11 meha 11 ez li buroyê xwe bûm awka telefonê min kir got 12 sal û nîv cezayê siyasî dane te. Ew ê şaxê ji xwe polîs û emniyet û tevî hakim û sawcî wana tev destê FETÖ'cîya da bûn. Ê ne ji wan bû jî qeydê wan hereket dikirin. Sê cara min kiribûn bin çav. Weselam cara dawî wextê min derxistin sawcî ji min re gotin ka mela em ji te re nizanin em te têxin endamê PKK em te têxin endamê Hîzbullah. Ya min got hûn qe ji Xwedê natirsin. Ya ez kurdekî Müslüman im hima bi wekî rêxistinê eleqekî min û rêxistinê legal jî tune. Ma dorayê illegal. Ez ne PKK ra dixebitim ne Hîzbullah ra dixebitim. Ya got em tiştek ji te re daneyne wê sawcî nebêje çima va 15 roj hûn wî mêrkî anê digirin. Ya min got ji bo xatirê hûn carê carekê min digirin dikim bin çav illa ger em ji xwe re qurpekî bibînin. Weselam dosyekî çêkirin. Û kazekî nîşan vedan ku min gotiye tu eleqa me bi tu rêxistinekî tune ye, ez ne rêxistinekî legal ne jî illegal re meşgul ninim. Got bixwîne min xwend girt min îmza kir, wan girtine tiştek din nivîsandin îmza me navêtine. Gotin ku ez endamê PKK me çend sal ez wan re dixebitim, ez maddî alîkarî jî didim wan. Wan selam sewcî re got here wele ya derew min tiştek wer negot ya du îmza te lê min got wele îmza min ne wana tu hewş polîs li wir in. Ê tu yanî şehad ew in û hakim ew in û sewcî ew in û ka tu yê ji kê re çi bêjî. Weselam min berdan lê mehkeme vekirin ji derve de mehkemê dewam kir 11 meha 11 12 sal û nîv cezayê siyasî ji min re hat. Ez reviyam bi awakî me xwe avêt Romanyayê. Ji wê derê jî ez çûm hatim Fransayê. Fransayê kurê xwişka min hat min girt hanî Almanyayê. Çendekî li mala wan mam, paşê me birin Kölnê me miracaatê îltîcayê kir ji wir jî me şandin Durenê. Me şandin Durenê ez çend mehekî mam Durenê ez barim 72 roj filan mam Durenê. Kampê da dora min şandin bajarê Paderbornê qesebekî wê heye bi navê Saskotinê me şandin wê derê. Çend mehekî jî Saskotinê mam paşê mafê rûniştanê dan min ez hatim wê dera Kölnê demekî jî li wê derê mam û paşê jî ez hatim Dortmundê min ji xwe re xanîkî kirê kir. Ez mam tê da ja dibên ji tunebûna mêra navê dîk danine Ebdurehman. Çend hev hevalê qeydê min mexdûr hebûn, wan jî qeydê min eziyet dikişand. Îja ji min re digotin illa tu yê ji me re helbesta bixwînî an tu yê ji me re kilama bêjî ez û kilam ha. Ji alametê qiyametê yek jî ew in ema gotinekî me Kurda ye divê cihê mêr lê tune be navê dîk danîne Ebdurehman. Cihê ku dengbêj û helbestvan tune bin li wê derê. Ez jî nezanê qedê xwe dibim dengbêj û helbestvan. Heval li sazkotinê pir lawayê min dikirin digotin tu xwedê ka tu ji me re kilamekî bêjî hêja min got pekî madem hûn dixwazin got canê qurban berê xwe daye Almanê min got qey ez ê herim çend sala bisekinim li bajarê Berlînê. Ez nizanim şansê min tune bû, baxtê min bi reş û kê berê min daye Kölnê. Ez ê mîna dîl û êsîra ji xwe re çend meha mame li kampa Durenê canê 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 canê. Canê qurban hikûmeta Alman berê min da bajarê Saskotinê, delal berê min dan bajarê Saskotinê. Wele derdê min wisa pir û giran e nayê nivîsandin ê nayê gotinê. Ez ê rabim îzna kewa xwe bixwazim ji dê û bavê wê bidim mal û milkê xwe yê dunê. Eger têra qelenê kewa min neke ez ê vê laşê rizê bavên bazarê berfirotinê. Ax canê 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 te gundiyê piçûkê pir nezanê serê min bi gorê emrê min qurbanê. Belê ja piştî ku oturim dan min dê ez hinekî ketim rehetî. Xwedayê Teala qehr û. Û quweta xwe yê herî mezin bide ser zalima wan qehr û perîşan bike înşallah û teala. Însanên wekî min mexdûr bûn jî Xwedayê Teala li vê dinyayê li wê dinyayê wan ji mexdûriyetê xelas bike û îşkence û ezab û cezayê dinyayê de dibînin Xwedayê Teala têxe ber kefaretê gunê wan bi Hezretî Muhammed aleyhîsselatu wesselam re heşr bike. Emanetê Xwedê bin xwişk û birayên delal.